electric key. Hello. Ji kontrolkirina trenen heta bersivdayîna telefonan û karên din di îstasyona Gandhinagar li bajarê Jaipurê de karê Angel Stella ye. Xanim Stella ji sala par bi 5 jinên din re di vê îstasyonê de wekî berpirsê îstasyonê kar dike. Di destpêkê de reviyên trên bawer nedikir ku jin ev karî bike. They used to peep either from the window. Ew li me ji pencerayan jî ji deriyan mêze dikirin ku gelo em bi serê xwe kar dikin yan jî di hundirê me da mêrhene ku alîkariya me dikin. Ji jinan bawer nedikirin. Li ser karê jinan guman hebû. Ji firotina biletan heta stendina evlehiyê jin 24 saetan îstasyonê birêve ve dibin, jinên îstasyonê bo karên xwe ya rek û pêk bi nav û deng bûne. Ladies को तो फिर भी दे देते हैं हाँ सख्ताई से. Jin hêşiktirên di aliyê cezadayînê da ger wî bê bilêt bikevin tirênê yan jî li ser rêyên tirênê derbas bin, em bankî polîs dikin. Ew neçar dibin, peren cezayê bidin. RPF को देख के भी पैसे देते हैं. Di destpêkê de zehmetî çêbûye, wekî karkirina bi şevê yan jî stendina evlehiya îstasyonê. Di rojê de 7,000 reviyên cur be cur îstasyonê wan bikartîne, ku carna reviyên wan serxweş jî dibin, carna dixwazin xwe li ser rêyên trenê de bikujin jî, ku ev di serî de gelekî zehmet bûye. क्योंकि उनको भी एक अच्छा लगता है ना कि भाई Niha ew ji xwe razî ne. Karkirina ser bi xwe alîkariya xwe naskirine kiriye. Ji xwe razîbûna wan û biryardayîna wan bihêztir bûye. Beriya ku jin di îstasyon de dest pê kar kirin, karê îstasyonê wekî karê zilaman dihat nasîn. Niha jin xwe ji bandora mêr xilas kirine. हम इतना ही काम करते थे अच्छे से Me berê karê xwe bi rêk û pêkî dikir. Lê her kes digot ku ev yek ji ber ku em bi mêran re kar dikin. Nirxê karê me jinan nebû. Me ew rêza niha nebû. Lê niha bi însiyatîfekî berpirsekî jin bi hezaran rêvî niha karê jinan dibînin. We lack women empowerment. Jin li Rajasthanê nexurtin. Di vê eyaletê da xwendina jinan gelekî kêm e. Jin li malan de dimînin û pergela pûr da heye ku herkes xeyda wê dişopînin. Lê dîsa jî jinên wekî xanim Saûmiya Mathur derdikeve û dibêje jin ji kesên din nekêmin. Di demekê de ku karkirina jinan li seranserê Hindistanê de kêm bûye, ev îstasyon nîşanê dide ku jin dikarin pêş ve biçin.